Li gorî Encumena Washington ji meha Nîsanê were pitir ji 3000 penaberên bêbelge ji Teksas hatine paytexta Amerîka Washington. Ev kesên ku gehiştine cihê hewanê nînin û gelek ji wan niha jî li wêstgeha Union cihê rawestana pasan li Washingtonin. Hin malbat çend rojan li vêrê dimînin û çaverê kes û karên xwe dikin heta bên û wan bibin yan jî li benda kesên xêrxwaz dimînin da ku wan bibine cihekî din. Yan jî bilîtên pasê bo wan bikirin û binhêrine bajarên din weke New York û Chicago. Definitivamente yo no quiero que me regalen nada. Yo quiero trabajar. Rastî min nevêt ew tiştekî bidene min, min divê ez kar bikim. Eger kesek li Washington bêjî te min te cihekî vehewyanê heye û karekî ewle, ez dê li vê derê bimînim. Una vez desde un principio yo me quedo acá. Yek ji van pasên ku gehişte wêstgeha Union komek penaxwazên Venezuelayî tê de bûn ku berî çend mehan rêka Darien Gap ku rêkek metirsîdar e navbera Kolombiya û Panama derbas kirin. Gelek ji wan zarokên biçûk jî hebûn û xwe radestî karbidestên Amerîkî yên sersinûrî kirin ku li wêrê prose ji bo wan çêkirin û bi pasan birine cihekî din û niha li hîviya roja dadgeha xwe ne. Hin ji van koçberan dibêjin ew li wêstgeha Union hatine pêşwazîkirin. Ez spasiya xelkê Washington dikim ewan xwarin da me. Tenanet karmendên McDonald's jî xwarin bo me înan. Rêxistinên mirovahî yên wekî Navenda Çavkaniya Amerîka Navîn çi ji destê wan tê bo penaberan dikin. El problema ahorita es la falta de apoyo. Ez bawer dikim ku niha pirsgirêk nebûna piştgiriya hikûmetên navxweyî û federal ji bo bersivdana pêdiviyên xelkê ye. Ji ber ku me cihek li Washington nîne ku em wan werbigirin. Eso nos toca estar correteando si no es en la estación de tren. Di demekê de ku Wezareta Ewlehiya Navxweyî hêj bersiva dengê Amerîka nedaye ku li ser vê rewşê baxivit, hikûmeta Amerîka helwêsta xwe ya koçberiyê diparêzit û dibêjit ku xelk tenê di rewşekê de dikarin hatûçoyê bikin ku vîza yasayî hebin. Penahgehên Washington hemî tijî ne, ji ber vê yekê rêxistinên mirovahî pêşiyê girîngiyê didin zarokan û jinan, bilîtan ji bo wan dikirin û wan dihinêrine wîlayet û bajarên din. Bo niha kes nizanit aya dê pasên zêdetir yên koçberan ji Teksas bên yan ne, lê çalakvanên li Washington dibêjin ku ew bawer nakin hatina koçberan rawestit. Raporta Jacopo Lozzi, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.